Şeşê Dubey heftê Mehabadê Bultena Kurdî êvar baş. Li Hesekê kontrola riya navdewletî ket destê YPG û li gundê Metînê yê Rojhilatî Kobanî şer. Li her çar parçeyên Kurdistanê piştgirî bû Mehabadê û Komkara Îranî hêzên xwe li bajarê Rojhilatê Kurdistanê belav dike û ta niha si ciwan binçav kiriye. Li pêş Parlamentoya Kurdistanê şewitandina ala Îranê û hêzên Kurdistanî banga şoreşê dikin. Li Rojavayê Til Temirê di encama şer û pevçûnên ku şeva din di navbera hêzên YPG û çeteyên DAIŞ'ê de derketine, sê xal ji çeteyan hate girtin û kontrola riya navdewletî ya diçe Helebe ket bin destên YPG û şeş çete hatin kuştin. Li gorî agahiyên ku nûçegihanê Oriyet News ji herêmên şer re gihandine, şeva din 35 kîlometran ji rojavayê Til Temirê li derdora riya navdewletî ya diçe Helebe di navbera hêzên YPG û çeteyên DAIŞ'ê de şer derket. Di encama pevçûnên ku heta derengiya dom dikire, sê nuqte an sê xal ji çeteyan hate girtin û kontrola riya navdewletî jî kete destê YPG. Derbarî encamên pevçûnan de agahiyên zêdetir nehatin bidestxistin. Li herêma Hesekê jî şer û pevçûn ku duh li gundê Salihiyê va dikeve rojavayê bajêr dest pê kiribû. Hîn kom dikine û ji ber vê pevçûnan jî berdewam in. Agahiyên zelal nehatin bidestxistin. Li derdora gundê Til Mejdel ku di nehê Gulanê de ji aliyê YPG ve hatibû rêzgarkirin û gundê Erşa yên di navbera Hesekê û Til Temirê de şer û pevçûn di navbera çeteyên DAIŞ'ê û YPG ve dom dikir. Li gorî nûçeyên bi ser YPG ve li Hesekê şer û pevçûn li gundê Salihiyê û derdora wê dijwar bûye û deh cenazeyên çeteyan ketiye bin destên şervanên YPG, lê xeta Serê Kaniyê jî li taxa Girê Boxa êrîşa dijwar û çeteyan heta niha şikendandine û 47 cenaze ketine bin destên şervanan. Cenazeyên DAIŞ'ê ji bo gundên YPG rêzgar kiribûn, şûndina vekişiyane û êrîşên dijwar pêk tînin. Lê şervanên YPG êrîşên çeteyan bi tundî bersev didin. Di şer û pevçûnên dijwar de heta niha bi dehan çete hatine kuştine û deh termên çeteyan ketine bin destên YPG'ê de. Li gundê Metînê ye ku li Rojhilatî Kobanê dikeve û ji ber êrîşa DAIŞ'ê şer û pevçûn ji nû ve rû didin, lê hêzên Borkan El Furat êrîşa DAIŞ'ê têk birîn. Nûçegîhanê Orient News diyar kir ku piştî çend rojan ji rêzgarkirina gundê Metînê û hejmarek gundên din li Rojhilatî Kobanî, çeteyên DAIŞ'ê ji nû ve êrîşê hêzên Burkan El Furat kirin. Di encama şer û pevçûnan hejmarek ji çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin û gelek amûrên leşgerî jî hatin desteserkirin. Hate zanîn ku li bajarê Sina yê Rojhilatî Kurdistanê hêzên ewlahiyê yên Îranê û ji bo ku nehêlin ti xwepêşandan ji bo Mehabadê werin kirin, li nava bajêr belav bûne û şikera jî digirin. Piştî ku li bajarê Mehabadê ji bo protestkirina mirina bi guman a keça Kurd Ferînaz Xesrewanî xwepêşandan hatin kirin, rejîma Îranê ya Îslamî jî li gelek bajar û deverên Rojhilatê têk birîn. ên tundî û ewlekariya xwe bi hesanî girtine. Li Sinê jî hêzên ewlahiyê bi kincên sivîl û leşger bi motosîkan li nava bajêr de belav bûne û hatin û çûna welatiyan çavdêrî dikin. Li gorî malpera Kurd Pa îro li Sinê sê xortên Kurd ji aliyê hêzên ewlahiyê ve hatine girtin bêy ku sedema girtina wan were naskirin. Hate zanîn ku li bajarê Sereteştê yê Rojhilatê Kurdistanê jî xwepêşandanek ji bo piştgiriya xwepêşandanên Mehabadê yan protestkirina mirina bi guman a keça Kurd Ferînaz Xesrewî hatiye kirin. Duh êvarê li bajarê Sereteştê ya bi seredana kes ku li qada Serçawa haye qada Selahedînê Eyûbî xwepêşandanek li dar xistin û kuştina Ferînaz Xesrewanî û protestkirina piştgiriya dana xwepêşandanên Mehabadê. Lê di wê xwepêşandanê de si kes ji aliyê hêzên ewlahiyê ve hatin girtin ku sisê ji wan kesan jin in. Hate gotin ku xwepêşandanan li meydana Serçawa ya bajêr hatiye kirin lê ji ber êrîşa hêzên ewlahiyê di navbera xwepêşandanan û hêzên ewlahiyê de şer û pevçûn derketiye. Li Qamişlo û bi serpereştiya rêxistinên jinan mangirtinek bo piştgiriya Mahabadê hate kirin, lê hêzên asayîşê yê Rojava ew mangirtin qedexe kirin. Hêzên bi navê Parastina Cewherî êrîşê cihê mangirtinê li Qamişlo kirin û ew mangirtin bi beşdaran vala kirin, bê ku sedem werin naskirin. Li bajarê Efrînê û bi vexwendinekê ji rayedarên kantonê meşeke mezin ji bo piştgiriya Mahabadê li dar ket. Tiştê balkêş di vê meşê de ku li hember alên Kurdî ala serxwebûna Sûrî jî hate hildan. Li Hewlêrê û berdewamiya piştgiriyê ji bo Kurdistana Îranê îro bi bengawaziya hejmareke hêzên siyasî yên her çar parçeyên Kurdistanê bi sedan Kurd xwepêşandanek li hember avahiya Parlamentoya Kurdistanê pêk anîn û tê de bi dehan endamên parlamento, siyasetmedar û çalakvanên her çar parçeyên Kurdistanê amade bûn. Her wiha tevî hebûna Konsulxaneya Îranê li Hewlêrê û tevî peywendiyên baş yên di navbera Kurdistana Iraqê û Komkara Îranî de lê xwepêşandaran bayraq an ala rejîma Îranê şewitandin û hoviyetiya hêzên rejîma Îranê ya li dijî Kurdistanê şermezar kirin. کوردستان ئیدانە و شەرمەزار دەکەین و لە سەرۆکایەتی بەڕێز. Cîgirê Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê ameje bi dengê nerazîbûnê li Rojhilatê Kurdistanê kir û tekez kir ku wê ev nerazîbûn berdewam be heta ku tola wê keçê bê standin ku bi neqasî efserekî artêşa Îranî bû sedema kuştina wê. Cîgerê Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê ya Rojhilatê Kurdistanê Hisên Yazdanpenda rewşa hemî bajarên Rojhilatê Kurdistanê di navberî niştecî û fermandaran de rewşeke xerab e. Ev jî dibe sedem ku xelkê xwe ji xwepêşandaran dûr û dirêj rê bikin. Ji ber destdirêjiya ku li ser wê keça Kurd bû destdirêjiya ser gelê Kurd bi taybetî li Rojhilata Kurdistanê. Hikûmeta Îranê ji bajarên Avesanê, Hemedanê û hêzên xwe ewlahiyê şandine ji bo ku li dijî xelkê û nerazîbûna wan rawestin. Rejîma Îranê çar girtiyên di girtîngeha Urmiyê ya Rojhilatê Kurdistanê bi darva vekirin. Li gorî agahiyên ji girtîngeha Urmiyê de heta girtina rejîma Îranê duh serê sibê çar girtiyên din bi darva vekirin. Li gorî agahiyên girtiyên di navê Adil Pêşilzada, Qadir Hemîdî, Elî Tajiddîn û Behman Îsmaîlî ên girtîngeha navborî ya Urmiyê hatin mudarvekirin. Heta niha nayê zanîn ku ev çar hemwelatiyên ji ber çi hatine darvekirin. Rêxistina navdewletî çend rojan berê niha derbarî zêdebûna darvekirin Îranê hişyarî kir. Belê temaşevanên hêja ji bo rawestandinê li ser bûyerên Mihabadê aniha ji Swêd ji bajarê Stockholm Şêrzad Temenger endamê encûmena PCK li gel me ye. Kek Şêrzad tu bi xêr hatî vê bultenê ez zanim hinkî lehca min, zarava min kurmancî û zarava te jî soranî hinkî ne wek hev e lê ez ê hewl bikim da ku bi zarava te axaftinê bikim. Dem baş kek Şêrzad helwesta we PCK derbarî bûyerên Abedê ên Mihabadê wê çawa bin? Dem baş silav û rêz bo we û temaşevanên we yên hêja. Bêguman bûyerê ku aniha li Mihabad û Rojhilatê Kurdistan de qewimîne tenê em aliyê bi şexsekî û Bi tecawizkirin û siyasetên destdirêjiyê tenê zêhniyetekî şexsekî de nagirîn dest. Ew siyaset li aliyên siyasetê ku rejîmê Komarê Îslamiyê Îranê li ser gelê Kurd û hemû neteweyên bindestê xwe bi rê we dibe, em wekû siyasetekî bi wê rengî dest digrîn. Anha dibînîn ku piştê vê bûyerê li Mehabadê serhildanek dest pê kiriye. Ew serhildan anha li encamê siyasetên ku hetan roja me yê îro dagîrkirin, îşxalkirin û li encamê siyasetê ku heta niha dixwaze pîwan û meyarên gelên Kurd û neteweyên bindestê de bê erziş bike, kerametên civakê bixîne, ser vê siyasetê heya niha bi rê we diçe, heta niha jî bi rê we çûye. Ew karbidestê ku ku li aliyê rejîmê Komarê Îslamî yê Îranê we hewldan bo wê tiştê kiriye, ew siyasetekî rejîmê em berçav digrîn. Ji ber ku ew wekû mêjûyekî, wekû dîrokekî eger em çawa lê bikin li Komarê Îslamî yê Îran de her tim xwe dubare kiriye, hewldanekî bi wê rengî kiriye. Yanî dibêje li civakê de kes mafê wî yê xweparastin tune ye. Eger dewlet bixwazibê tecawiz bike, eger dewlet bixwazibê bi her rengekî bixwazibê li gel civakê bileyzê pîwan û meyarên civakê de xirab bike, kes mafê wî tune ye ku parastinê xwe bike. Ew li kesayetiyên Ferînaz Xusrewanî de li Birêz Şerzad ez dixwazim li vê derê ji cenabê we pirs kim, hûn wek PCK îro hêzên Kurdistanî, bajarên Kurdî, Ji Mehabadê ta Ewropa gişkî rabûne ser lingan û piyan û banga şoreşekê dikine. Gelo Rojhilata Kurdistanê, çi Mehabad û çi bajarên din jî amade ne da ku şoreşeke leşgerî dest pê bikin û tu niha jî xweşik zanî hewlekariya Îranî niha nêzikî si ciwan girtiye, çar bi darva vekirine, hinek jin hene. Îran kar dike xebat dike da ku va şoreşê vemrîne. Wê helwesta Rojhilata Kurdistanê çawa be? Rastiyekî heye, li herêmê de guhertinên cindî li ara de ne, li Rojhilatê Navîn, Iraq, Sûriye nawendêtiyê wan, li Yemenê, Bakurê Afrîqa nakokiyên cidî henin. Îran her tim xwastiye ku şerê xwe li derveyê sinorê xwe pêk bîne. Feqet rastiyekî ew e ku heya niha li nav Îranê de tu çareserî ne tenê li gel xwe nehaniye, siyasetên qirkirin, înkarkirin jî raber kiriye. Feqet Îran anha li vê rewşê de li Kurdistanê de gelêk dixwaze ku şerekî çekdarî, şerekî leşkerî beramber ve gelê Kurd de bi taybet bi rêwe bibe. Ji bo wîna jî dixwaze vê siyasetê her tim berdewam bike. Dixwaze li vê guhertinê de xwe dûrî guhertin û pêşketinan bixe û dixwaze xwe wek hêzekî li herêmên de nîşan bide ku kes nikaribe sîstemê wî ya dewletê wî ya bibe bin pirsa de û rûbirûyî wî ya bibe. Feqet gelê Kurd bi salan e Gelê Kurd bi salan e ku rûbirûyî wan îşkencane ye. Feqet tecrûbeyekî wî ye leşkerî jî, rêxistinî jî, xwedî derketin li astên cuda hem li astê welat de, parçeyên din ên Kurdistanê û da dervê welata jî çêbûye. Îran çi dixwaze ew ne girîng e. Girîng ew e ku gelê Kurd anha êdî amade ye li astên siyasî, civakî, heta parastinê rewa de xwedî ji nirxên xwe, xwedî ji baweriyên xwe, xwedî ji pîwanên xwe derbikeve. Girîng ew e ku bikaribin hem yekgirtinên gelê Kurd û partî û rêxistinên cuda bikaribin xwedî ji wiya derbikevin. Derfetêke di wê derfetê de dem dikarîn bêjin ku êdî çareserî û çarenûsên gelê Kurd dikarin bi destê xwe diyar bikin. Reng e serhildan li Mehabadê de, Serdeştê de, Sinê de wekû destpêkirinekî ye. Ema gerek li her aliyê de amadebûn, rûbirûbûna beramber bi siyasetên. Dagirkeriyê ku Îranê de bi rê ve dibe, pêwîst dike dem amade bîn û em jî wek tevger, wek Partî Jiyanê Azadî Kurdistan, li nêrîna her te aliyê de em birêz amade ne. Şêrzad Temanger, endamê Encumena PJK ku tu ji bajarê Stockholm li gel me bû gelek spas. Enekese piştgiriya xwe bo xwepêşandanên Rojhilata Kurdistanê ragihand û bang li xelkê dike ku tevlî xwepêşandarên bo wê mebestê bibin. Nûnertiya Enekese di daxuyaniyeke xwe ya duh de nehê Golanê derketiye û kopyek bo Orient News hatiye şandin, ragihandiye jî ku rejîma tirsonek wê nikaribe dengê gelê Kurd û gelên Îranî yên daxwazên azadî û rûmetê bikin, bigire. Li aliyekî din şepêla pêşeroja Kurd a li hundir û di riya daxuyaniyekê de bûyerên Mahabadê şermezad kir û navê şoreşê li heman bûyerê kir. Şepêla pêşeroj bang li ciwanên Kurd kir ku dev ji mafên xwe yên netewî bernedin û li dijî stemkariya rejîma komkara Îranê berxwe bidin. Bi vexwendinekê ji rojnamevan û rewşenpîrên Kurd li bajarê Dihokê û bi dehan ciwan daketin kolanan û piştgiriya xwe ji bo Mahabadê nîşan dan. Çalakî li pêş Parka Azadiyê li dar ket û tê de beşdaran bang li civaka navnetewî kir ku piştgiriya gelê Kurd li Kurdistana Rojhilat bikin. Xwepêşandan û nerazîbûna welatiyên bajarê Mehabatê yê Rojhilatê Kurdistanê duh heftê Gulanê weke karvendekê li ser destdirêjiyê bo ser keçeke Kurd ji aliyên hêzên ewlekariyê ve rûbirûyê tundiyê bû. Malperên bi ser Rojhilatê Kurdistanê ve belav kirin ku duh bi hezaran ji welatiyên Mehabatê li pêş hotêla Tara kom bûn û ji ber destdirêjiya li ser keça Kurd Ferînaz Xwesrewanê nerazîbûna xwe derbirîn. Çavkanî behsa wê yekê dikin ku hêzên ewlekariyê bi taybetî zêrvanên taybet bi bihaneya parastina xwedanên otêlê, Nadir Mewlûdî, rijane nav xelkê û dest bi karên tundiyê li dijî xwepêşandanan kirin û rewş aloz bû. Çavkaniyekî taybet ji nav xwepêşandanên ji hin çapemeniyan re ragihand ku hêzên ewlehiyê bi gaza firmêzkirij êrîş kirin ser xelkê û bi corekî çekan jî êrîş kirin ser xwepêşandanan. Û di encamê de deh welatî birîndar bûna û rewşa yekî ji wan gelekî xirab e. Çavkaniyên nefermî jî behsa şehîdbûna kesekî dikin. Her wiha çavkanî behsa wê yekê dikin ku di destpêkê de xelk li pêş deriyê hotêla Tara kom bûn û daxwaza wan darvekirina encamdarên destdirêjiyê li ser Farînaz Xosrewanî dikirin lê piştî êrîşa hêzên ewlahiyê şer û pevçûn derketin holê û piştre agir berdan hotêla navborî. Behsa wê yekê jî tê kirin ku bajarê Mehabatê ji aliyê hêzên ewlahiyê û leşkeran ve bi temamî hatiye dorpêçkirin û hatin û çûna xelkê bi temamî hatiye kontrolkirin. Di bûyera destdirêjiya ser Varînaz û mirina wê ya bêguman heta niha gelek çîrok derketine û ti berpirsekî siyasî û dadwarî li Mehabatê heta niha ti daxuyanî nedane. Her wiha ti zanyarekî bi awayekî fermî neragihandiye. Ferînaz Xosrewanî 26 salî ye û helgera bawernameya komputerê ye. Keçeke bajarê Mehabadê bû û li hotêlê bi navê Tara kar dikir. Roja çarşemê şeşê Gulanê ji tirsa ku ji aliyê kesekî wî bajarî ve destdirêjî li ser bê kirin, xwe ji taqa çaran a hotêlê ve avête xwarê û di encamê de jiyana xwe ji dest da. Li hejmarek navçeyên Kurdî û dewletên Ewropî xwepêşandan û mangirtin ji bo serhildana Mehabadê hatin lidarxistin û hîn jî berdewam in. Do heştê Gulanê giraveke nerazîbûnê ji bo şermezarkirina şehîdkirina Ferînaz Xosrewanî û piştgiriya Rojhilatê Kurdistanê li navçeyeke Hewlêrê hatibû lidarxistin. Li bajarê Silêmaniyê jî xelkê bersiva bangewaziyekê dan û xwepêşandaneke piştgiriyê bo Rojhilatê Kurdistanê hate lidarxistin. Welatiyên Silêmaniyê bi dirûşmên piştgirî û şermezarkirinê xwepêşandana xwe bi rê ve birin. Li Diyarbekir li Bakurê Kurdistanê bi beşdariya Hevseroka Şaredariya Mezin a Diyarbekir Gultan Kişanak û amadebûna hejmarek berçav xwepêşandaneke piştgiriyê bo xwepêşandanên Rojhilatê Kurdistanê li dar xistin. Welatiyên Diyarbekir bi rûniştina pênc xulekan li ser çokên xwe dewleta Îranê şermezar kirin û daxwaz kirin ku kesên ku destê wan di şehîdkirina Ferînaz Xweserwanî de heye dimê li dest bên girtin û bêne bidarvekirin. Li Batmanê jî welatiyên Kurd ên wî bajarî bi giravekê û alên Kurdistanê piştgiriya xwe bo Rojhilatê Kurdistanê anîne ziman. Li Amûdê li Rojavayê Kurdistanê jî xwepêşandaneke piştgiriyê bo xwepêşandanên Mehabatê û Rojhilatê Kurdistanê hate lidarxistin. Li welatê Swêd jî xwepêşandaneke ji bo piştgiriya bajarê Mehabadê derket û hejmareke dirûşm hatin hildan. Li Oslo li paytexta Nerwij xwepêşandaneke li dijî hikûmeta Îranê derket û piştgiriya xwe dane Rojhilatê Kurdistanê. Li ser amadekariyên Kongreya Cinêv Sisê nûçegihanê me li bajarê Dirbasiyê ev rapersîn ji hejmarek welatî wergirtiye em bi hev re temaşe bikin. Piştgiriya ku de Mistura dixwaze li Cinêvê wek muşawerat, muşaweratê ku çêbibin bi hemû kesên koalîsyonê re em jî wek miletê Kurd, wek encûmen bi taybet wek Encûmena Niştimanî Kurd em beşek in ji vê koalîsyonê, em dibînin wê gavekî baş be. Heta welo em binerin ku wê wek Cinêva yekê be yan Cinêva duda be lê em dibînin a rast îro gitê kirin ji xwe krîza Sûrî wê bi awayên siyasî ew ê bê çareserkirin. Divê çavê me li vê kesê nûkjimer karibe tiştekî bike û em înşallah em dibên bi hêvî hêvî hêviyê me li ser wan in. Ew ê tiştek bibe yanî nebe ev ê hanê li ser hêzên diwelî dimîne ne ser me dimîne. Ew karibin ji me re tiştekî bi cî bikin. Ew ê bikin. Lê ke em, em nikarin tiştek yani tiştek ji sistê me dernakeve. Armancê me giştik û hêviyê me li ser dewletê biyanî ne ê hêzê xurt. Û di Kongreyê Cinêv ê yekem bi ser neket ji ber rejîma Sûrî bi rastî wê çax wê wê gavê pir xurt bû. Me hêviyê me di Cinêva yekê tune bûn. Em dibînin îro Îro li ser erdê her tişt hatî guhertin ku çawa şoreşa rûmetê pêş dikeve li gelek deverên li gelek gelek dever azad kirin wek bajarê Idlib weke Ğûta pir pêş ketine nêzîkî li bajarê li Asîmê kirine. Em dibêjin hêviya me wê di Cinêva sisiya de bêtir be. Walla nerîna min tê di tişkî ji Sûrî re nake ji ber hîna etrafê Sûrî giştik dûrî hevdûne. Û dîmastora efkarnî wî hene ez bînim dûrî tirohetê şe'ba Sûrî ne. Ji ber vî hawî ti hêviyê mezin tê tune yê. Tev vî hawî jî wexta ki tişkî ji mesleha Sûrî re, şe'ba Sûrî bi şekil am re û ji Kurda re tiştek tê de hebe, em dibên îşaellah biheqiqe. Bes ti nerînê me îcabî bi rastî tê tune yê. Rastî hêviyê me di Cinêfa Sisya de yanî ne pir hene. Lê em li gor daxwaza me ginûnerê me ê Kurd di Cinêva Siya dê karibin pirsgirêka Kurd di wir dê karibin terh bikin li nav dewletê navnetewî karibin vê pirsgirêkê terh bikin li ser tawîla Cinêv Sisê û ev Cinêv Cinêva dawî be ne bi 4 û 5. Serokê Herêma Kurdistanê li bajarê Virginia bi welatiyên Kurd re li civiyayê û behsa rewşa Kurdistanê û şerê DAIŞ'ê ji wê derê zelal dike û dibêje serxwebûna Kurdistanê roj bi roj nêzik dibe. Di rapora vê de agahiyên bêtir em temaşe bikin. Pêşmergeyê azaman li dest da ke wekû şehîd û nêzîkey 7000 birîndar, cige le zerer û ziyanî madî û manewî ke ber xelkê me kewt. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî eşkere kir ku di şerê DAIŞ'ê de heta niha 1200 pêşmerge şehîd bûne û 7000 jî birîndar in. Barzanî her wiha ragihand ku 11,000 ji çekdarên DAIŞ'ê jî hatine kuştin. Barzanî îro li bajarê Virginia yê Amerîka bi Kurdên wî welatî re rûnişt û li ser gelek mijaran agahî da wan. Mesûd Barzanî behsa şerê DAIŞ'ê kir û got, DAIŞ ber bi şikestinê ve diçe. Lê ev ne wê wateya ku gefa DAIŞ'ê êdî nemaye. Barzanî anî ziman ku heta niha 1200 pêşmerge di şerê DAIŞ'ê de şehîd bûne û 7000 jî birîndar ketine. Lê bi alîkariya balfirên şer 11,000 ji çekdarên DAIŞ'ê jî hatine kuştin. Serokê Herêma Kurdistanê behsa girtina Mûsilê jî kir û got, Rizgarkirina Mûsilê ji bo Herêma Kurdistanê baş e. Ta DAIŞ'ê li Mûsilê bimîne, Herêma Kurdistanê di bin gefê de be. Li ser tevlîbûna Pêşmerge di operasyona Mûsilê de jî Barzanî got, Pêşmerge di wê operasyonê de wê rola xwe bileyze, lê rewşa Mûsilê taybet e. Helbet eger rêkeftineke siyasî were kirin, wê demê Pêşmerge dê bi dilgermî beşdarî şerê Mûsilê bibe. Barzanî dilgiraniya xwe li hember wê yekê jî anî ziman ku zêdebarî rêkeftina navbera Hewlêr û Bexdayê, hikûmeta Iraqê çek neda pêşmerge, lê ew çek hemû ketin destê DAIŞ'ê û wiha axivî, DAIŞ'ê 1700 otombêlên zirhî ji artêşa Malikî stand û niha jî bi wan otombêlan şerê pêşmerge dikin. Ji xwe herî zêde pêşmerge ji teqandina wan otombêlan zirara dibîne. Barzanî piştî ku behsa şerê DAIŞ'ê kir û wiha got, Tiştekî girîng heye ez dixwazim ji we re behs bikim, ew jî serxwebûna Kurdistanê ye. Serxwebûna mafekî siruştî yê me ye. Dema ku Kurd hatine parçekirin, ti kesî ji wan nepirsî hûn çi dixwazin. Ji ber wê jî bi dirêjayiya dîrokê zordarî li me hatiye kirin. Belam. حقیقەت ئێستا ئەولەویەت بۆ ئێمە و بۆ ئەمریکا و بۆ هەموو ناوچە و بۆ هاوپەیمانانیش ئەوەیە ئێمە شەڕی تێرۆریستان دوور بخەینەوە لە مەنتیقە. Serokê Herêma Kurdistanê ragihand ku Parlamentoya Kurdistanê biryara referendomê daye. Ne şerê DAIŞ'ê û ne ji tiştekî dî jî nikare pêşiya vê yekê bigire. Mesûd Barzanî destnîşan kir ku serxwebûna Kurdistanê roj bi roj nêzîk dibe. ئەوەی مولاحەزەمان کرد تەوان هەم سەرۆک و. Belê temaşevanê hêja ji bo rawestandinê li ser van mijaran û hîn mijarê din aniha li gel me ye mîvanê me li stûdyo Doktor Ferhad Hec Ebdulqadir berpirsê ragihandinê ya Revenda Kurdî li bajarên Îmarat. Doktor Ferhad tu bi xêratî vê bultenê destpêkê de mijara herî girîng e ya ku ragihandin îro qalê dike bûyerên li Mahabadê çêdibin. Gelo di texmîna te de ew destpêka şoreşekê li Rojhilatê Kurdistanê çêdibe? Rastî ev ev tişta çêbî ne ne nû ji ber vê meseleye. Ev mesela terakumata ye. Hefqa sal yanî miletê me rastî bin zilmê de ye. Ev rejîmê melalî dizanî yanî ne bes kurd tenê bin zilma wî de ne. Ew tirkuman û ereb û hemî çek. Ev tişta çêbî yanî wek dextik bî û teqeha rastî. Yanî miletê me hîdî qebîl nake. Yanî dirênê îro li Kurdistanê, îro dirênê li Eqlîm çawa ne, îro dibînê Rojavayê Kurdistan çawa ne. Ew jî mafek yê xwe dixwazin yanî. Ew xelkê me azadiyê dixwazin, hîdî nema dikarin welê bijîn rast. Doktor Ferhad tu nabînî bi min re ku hîro rejîma Îranê wek çawa destpêka rejîma Sûrî ku têkiliyên xwe bi gel re dike Bi çekan û bi kuştinan û bi girtina destpêkirî hîro li Mihabadê û li bajarê din li Kurdistana Îranê jî çêdibine. Di texmîna te de eger ku ev bûyerana bi çekan werin, wê desthilatdariyê Îranê wê Kurd ve dest bi rûpeleke nû bikine ji şoreşê û ji kuştinê li pêş Îranê hebe? Rastî hingî ji kurdê me were yanî baş e inu yanî ev protestê wan mînin silmî rastî. Inu ev rejîmê Îranê nekarê wa bikişînê inu bin protestin çekdarî. Le inu ev ev rejîmê Îranê nefsê rejîmê Sûriye. Yanî ew jî dixwazin bi wê rê re here. Bes yanî gerek miletê me bizanê îro Li zerfê xaricî jî birênê. Rastî îro em bikin nekin Îran yanî dewletek gelkî xurt e. Divê em gelek bi eqilî herin. Heta ji me werê bila miletê me mile yanî silmî rabine û rastî yanî bila nerînin. Yanî ew ê silmî gelek hene. Te dît karê xebat. Belê gor min ji te fêm kirî yanî rejîma Sûrî rejîma Îranê her du şagirtê dibistaneke tenê ne dibistana kuştinê li dijî gel. Eger kî li dijî wan derkeve çi kurd be û ne kurd be. Rast. Li vê barê dixwazim ji te pirs bikim hîro tenê gelê Kurdistanî re dibe. Hema hêzên Kurdistanî tanha bêdeng mane. Ew kesên han, ew partiyê han a leşgerî tanha bêdeng in. Çi ji pkk û çi ji herêmê. Hîro te dî jî ala rejîma Îranê li pêş parlamentoya Kurdistanê hate şewitandin. Di texmîna te de herêma Kurdistanê an partiyeke wek pkk bi hêz û bi çek e, amade ye ku têkiliyên xwe bi Îranê re qut bike û dest bi şoreşekê bike? No. Rastî ji berê hemî tiştî ye em em bêjin li Kurdistana Îranê yanî partîn hene partîn tarîxî ne û gilik xurt in. Yanî wek Demokratî Kurdistanî Îran, wek Komele Pak ya Azadiya Kurdistan bi serokatiya Elî Qadî yanî kurê Mihemed Qadî Mihemed bi xwe. Lê ew heta niha heta niha wiha biryara xwe nedaye û pêşgêriya va protesta bikin bi çekdarî. Vêca yanî em bêjin nebêjin îro mesalihê pkk jî û mesalihê eqlîm yanî îro û tevilbînê wan jî bi rejîma Îranê re hene. Yanî yanî heta ji watê ew jî naxwazin bigihînin talîb ware rastî. Belê Doktor Ferhad di mijareke din de jî hîro Serokê Herêma Kurdistanê li Washington li bajarên Amerîkî digere hîro jî gihîşte Virginia û tim behsa serxwebûna Kurdistanê dike. Bûyerên Îranê, bûyerên Mehabadê, ev şoreş, ev serhildan ku tu çi dixwazî nav lê bikî, ev bûyerên ku çêdibin li herêmên Kurdî gelo wê wek mesela DAIŞ'ê serxwebûna Kurdistanê paşve nexe? No. Rastî ev mesela serxwebûna Kurdistanê Serok Mesûd ji dî ve ser kar dike. Ev ne yanî karê salik û du sala ye. Û ev serxwebûn yanî yanî îro wextê dema yanî behsa serxwebûnê dike belkî miletê me hêviyê ye hema ji niha heta heyvikê deh hîva ya ya salik dî serxwebûn çêbê. No. Ev serxwebûn ev yanî prosesek dirêj e rastî. Îro îro cîranê me hemî neyarê me ne. Hema yanî ev dewleta ewil dewleta Tirkî. Dewleta Tirkî elesas dosya iqlîmê ye ya ewil gote em qebûl nakin dewleta Kurdistanê çêbê. Rastî divê Kurdê me meselen va zirûfê xaricî bi eyn îtîbar bibin we ille dîsa em ê vegerine şoreşa 75ê wê neksa henê. Serok Mesûd ser rêk rast meşê. Rastî teatufa duwelî niha bi Kurda re gelek heye bes divê bêhna me fireh bê rastî. Belê. Belê Doktor Ferhat te behsa Tirkiyê û helwesta wê kir û demekê berê jî di dema lidarketina Kongreya Amedê tu jî wek bi awayekî fermî tu hatî vexwendin ku tu li kongre amade bibî. Me dixwest hinkî tiştan nû li ser vê kongreyê ji me re ronî bikî. Rastî ev kongra çêbî yanî ev konferansa çêbî ji bo nû avakirina Kobanê li Amedê yanî tiştek baş bî gavik baş e ez bi hêvî me û ev yanî hemî bajarê Kurdistanê bi vê gavê rabin bes ev dehmik manewî ye. Divê em rasî biştalne îro ev yanî kongira Koban yanî kongira li Amedê çêbî ser Kobanê bes ji me re da xuyakirin û çi hatiye serê bajarê Kobanê û ka em ê çi bikin. Lê heta em tişkî ji Kobanê re bikin divê lijnek hiyadî bê. Divê yê va tişta îdare bike lijnek hiyadî bê û divê em bakin yanî konferansek internasyonal. Ev konferansa nasyonal ti kes nikare pê bake xeynî cîha mu'teref û cîha mu'teref nav Kurda de îro em bêjin nebêjin Berlemanê Kurdistanê ye û Serok Mesûd e. Heger ew vê tiştê rabin ka em ê çawa Kobanê ava bikin û sînorê wê bi Tirkî re hene û Tirkî sînor girtiye em ê çawa mewada derbas bikin. Belê ta niha hîn rayedarên Kantona Kobanê banga avakirina karîdorekî mirovahî dikin ji bo nû avakirina Kobanê. Li vê derê dixwazim ji te nas bikim gelo di texmîna te de wê ev proje nû avakirina Kobanê gotineke giran e li ser xelkên welatiyan ta niha hîn li çolanan, hîn li kolanan in, hîn li bajaran in, hîn di bin çadiran de ne jî. Min dixwast ji vê derê nas bikim gelo wext di hundir konferansa Amedê de Projeya kevnarxane an Methefa Kobanê çawa hate nirxandin li wê derê? Rastî yanî wa ew herêmê kantonê wa ev biryar anî. Bes ev biryara henê nikarin ew bînin. Belê. A. Ev biryara henê divê ne desê wa de vê divê desê miletê Kobanê de be. Belê, gelek spas Doktor Ferhad Ebdulqadir, endamê rêvebir ê ragihandine Revenda Kurdî li Îmarat tu bi xêr hatî. Spas, spas ji çawa. Belê temaşevan hêja bultena me berdewam e lê piştî navberekî. Çandiniya Hesekê rastî nexweşiyan tê û ta niha bê çareser e. Hemî alavên ragihandinê de. Di riya hemî alavên ragihandinê de em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike ji li dora te çê dibe. Gulaliyanê Orient News, bajarê Girkêlegê. Se'd û Nisîn Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî Orient News, Amûdê. Muhyedîn Îso Orient News, Vienna. Ekrem Salih Orient News. Hesekê. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn. Îmad Kurd Orient News, Qamişlo. Meksî Mila Îsa Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. Li Hesekê kontrola riya navdewletî ket destên YPG û li gundê Metînê Rojhilatî Kobanê şer. Li her çar parçeyên Kurdistanê piştgirî bo Mehabadê û Komkara Îranê hêzên xwe li bajarên Rojhilatê Kurdistanê belav dike û ta niha si ciwan binçav kiriye. Li pêş Parlamentoya Kurdistanê şewitandina ala Îranê û hêzên Kurdistanî banga şoreşekê dikin. Dubare silav. Li bajarê Helebê serkirdeya Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriyê bi navê Serbest Xelîl ji hêla ewlekariya rejîma Sûrî ve hate girtin. Endamên PDK Sûriye li Efrînê nûçeyên girtina Serbest Xelîl ji hêla ewlekariya rejîmê a Sûrî ve li bajarê Helebê ve belav kirin û niha cîhe girtina wî nenas e. Serbest Xelîl ji welatiyên gundên Nazanê yê herêma Efrînê ye û bavê sê zarokan e. Amerîka dibêje rejîma Sûrî li bajarê Idlibê yê Sûrî çekên kîmyayî bi kar anîne ji ber wê jî daxwaz ji Netewên Yekbûyî kiriye ku bûyerê lêkolîn bike. Balyoza Amerîka li Netewên Yekbûyî Samantha Power ji nûçegihanan re got ku rejîma Sûrî li Idlibê gaza klorê wek çekên kîmyawî bi kar anîne. Belgeyên vê yekê jî aşkere bûn li ser destan. Samantha Power diyar kir ku Amerîka niha niştebîyên xwe û nerazîbûna xwe amade dike ye ji bo ku Netewên Yekbûyî li ser bikaranîna gaza klorê ji aliyê hikûmeta Sûrî ve lêkolîn bike. Biryara niha Serokê Amerîkî Barack Obama gotibû ku eger rejîma Sûrî çekên kîmewî di şer de bikar bîne dê rastî mudaxeleya leşgerî bibe. Serokê Encûmena Asayîşên Navdewletî jî ji çapemeniyê re got ku piraniya welatên dibêjin ku dive li ser bûyera bikaranîna çekên kîmawî li Sûriyê lêkolîn bê kirin, lê hîn dema danîna wê biryarê nehatiye destnîşankirin. Li Urdunê hejmara zarokên Sûrî yê ku ji dayîk bûne di vê salê de gihîştine 7668 zarokî. Rêveberiya Têkiliyên Giştî yê Karê Zarokan li Urdunê diyar kir ku hejmara zarokên nêr 3972 zarok in û yên mayîk jî 3696 zarok in û ev hejmar li ba wan hatiye tomarkirin di riya komîtên taybet bo serjimêran re. Derbarê rewşa meydanî li Sûrî îro li gundewarê Şamê artêşa El Fetih du xalên rejîmê li kevika bajarokê El Esal El Werd kontrol dike û li gundewarê Hemayê li navçeya Sehl El Xab şer dijwar dibe. Agahiyên bêtir di rapora bê de em temaşe bikin. Li gundewarê Şamê li navçeya Qelemon artêşa El Feteh ragihand ku li derdora bajarokên Cibê û Îsal El Werd pevçûnên tund di navbera wê û mîlîşeyên Hizbullah de qewimîn. Ji aliyê xwe ve çalakvanên Qelemon dane diyarkirin ku artêşa El Feteh hejmarek xalên rejîmê yên li kevîka bajarokê Îsal El Werd kontrol kirin û di encama vê operasyonê de gelek leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li bakurê gundewarê Hemayê hîn jê derê meydanî ragihandin ku li navçeya Sehlilxab şer di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de dijwar dibe. Her wisa û li gorî hîn ketîbeyên Artêşa Azad ku li eniya Qerqûr wesayîteke leşkerî ya hêzên rejîmê hate têkşikandin. Di heman demê de li navçeya Cûrîn Artêşa Azad xalên leşkerên rejîmê yên ku li wir bi cih bûne Bi mûşekên giran topbaran kirin û di encamê de hejmarek leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li Ladiqiyê li navçeya Erafî di hefteya borî de şerekî demî di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de rû da û li wir Artêşa Azad du xalên rejîmê kontrol kir. Her wisa û li gorî hîn jêderên meydanî ku di encama vî şerî de bêtirî 65 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Û bi dehan ji wan birîndar ketin. Di heman demê de Ketîbeya Berravê ya Yekemîn ya ku bi ser Artêşa Azad ve di daxuyaniyekê de ragihand ku di demjimêrên borî de li derdora Girê Nebî Yûnis hejmarek mezin ji leşkerên milîşya Hizbullah di encama pevçûnan de hatin kuştin. Hevdem li Laziqiyê nûçegihanê Orient News Mihemed Hac Bekrî bi topeke hawnê ji aliyê hêzên rejîmê ve hate armanckirin. Her wisa û li gorî ku hate diyarkirin ku di dema ku Bekrî pevçûnê li derdora Girê Nebî Yûnis diragihand, mûşekeke hawnê li nêzî wî ket û di encamê de ew birîndar bû û hate veguhestin bo nexweşxaneyeke meydanî. Hêjaye bîrxistinê ye ku Mihemed Hac Bekrî yekemîn nûçegihanê meydanî yê Orient li Sûriyê ye. Serokwezîrê Tirkiyê Ehmed Dawûd Oxlo di daxuyaniyekê de got ku di dema ku miletê Sûrî ji rejîma Esed rizgar bibe û Sûrî bi tund kontrol bikin, dê Tirkiye sînorê xwe bi Sûriyê re rake. Her wisa Oxlo û di hevdîtinekê de rexne li Kemal Kilteşedar serokê partiya herî mezin ya dijberiyê kir û da zanîn ku ne mimkin e ku hevalbendek bi rejîma Esed re çêbibe. Di mijareke din de artêşa Almanyayê ragihand ku doh 200 penaberên ku li gemiyekê siwar bibûn li başûrê berava Lampedusa ya Îtalî bi du keşteyan hatin rizgarkirin. Hêjaye gotinê ye ku ji destpêka vê salê de derdora 1800 penaber di Deryaya Spî de xeniqîne û piraniya wan bi keşteyên ji beravê Lîbya û Tirkiya berê xwe didin nav beravên Ewropayê. Hêjaye gotinê ye ku ji destpêka vê salê ve derdora 1800 penaber di Deryaya Spî de xeniqîne û piraniya wan bi keşteyên ji beravê Lîbya û Tirkiyê berê xwe didin beravên Ewropayê. Serokê Hêzên Pasevan yê Îranî Mihemed Elî Ceferî ragihand ku têkilkirinên Îranê di Sûriyê de bo ku nexşeya heyva Şîî li Rojhilata Navîn berfireh bike. Her wisa hîn jêderên ragihandinê yên Îranî li ser zimanê Ceferî dane diyarkirin ku Îranê 100,000 ji hêzên çekdar berhev kiribûn bo ku piştgiriya rejîma Esed li dijî şoreşa Sûriyê bikin. Hevdem Ceferî da zanîn ku dewletê Ewropayê aniha li ser heyva Şîî di metirsiyê de ne. Pirsgirêkên çandiniyê li Hesekê îsal pir in mîna kêmbûna pêdeviyan û belavbûna nexweşiyên çandiniyê. Her wiha piraniya cotkarên herêma Hesekê ne razî ne, ne ji nerxê kirîne ceh û genim. Her wiha nûçegihanê me li ser vê babetê Homan Cezîrî rewşa çînîne şopand û ev rapor ji me re amade kir. Rewşa çandiniyê li parêzgeha Hesekê cuda ye ji salên borî, di dema ku hemû pêdiviyên çandiniyê berdest bûn. Lê li gor nerîna cotkaran, îsal ji ber nexweşiyên ceh û genim û her wiha tunebûn û bihabûna alavên sereke mîna semad û sotemeniyê, bi tevahî bûne sedem ku rêjeya berhemên çandiniyê kêmtirî salên borî be. Em muzareyê Hesekê ziraeta me genim û cih e û nisbak ji kemûnê û ji kisbera û nîskeyê. Bes a esasî cih me cih û genim e û bi rastî îsal disal yanî ew cih û genim jî ne wek berê tê. Netîca zirûfê cewî û ne dermankirina zada û ne mukafehak mezbût. Û ne simadek mezbût û ne filahetek mezbût ji ber ajotin buhayê û de'm ser mazotê hatî raştin felah mayîne şar nizane berê xwe bi ku de. Di dema dorpêçkirina parêzgeha Hesekê li gel rewşa aborî a xerab û qutkirina riyên bazirganiyê, cotkarên herêmê neçar in ku berhemên çandiniya xwe bifiroşin saziyên rejîmê mîna salên berê. Lê diyar e ku nirxê kirîna ceh û genim erzan e li beramberî nirxê dolar û buhabûna alavên xwarinê. Ez însanekî mizarih im. Ez wed'ê Muslimê dibînim îsim Muslim wesat e. Kurma lê xist. Der derî bûyê. Es'arê derasa buha ne, çewal buha ne, giş buha ne û bilmiqabil ev es'arê hikûmetê danî ji me re. Ka çi es'ar in vana? Kîloa betata bi sês wereqî, kîloa bi xiyara bi sês wereqî, a bacana bi sê wereqî, a genim danî şêst, şêst û tiştek, a cih 48. Ne ev hûn muzarih re, ne ew e. Ji bilî kêmbûna berhem û nexweşiyên çandiniyê, nirxê çinînê jî buha ye û ev yek bandora xwe yî neyînî li ser cotkaran dike. Mûsê meqbûl e. Û qita tebdîlê derasa buhanê. Qita xiyar buhanê. Em buha biçinin tadel muwatintî. Em erzan biçinin tadel metî. Û mehsûl ne ew mehsûlê divê jiyênî. Tê zanîn ku parêzgeha Cezîrê jêdereke sereke ye di çandiniyê de li ser asta Sûriyê bi giştî. Lê cotkarên herêmê dibînin ku îsal ji ber aloziya bi destxistina alavên çandiniyê li gel kêmbûna baranê, li gelek deverên parêzgeha Hesekê çandinî di kêmaniyê de ye. Homen Cezîrî Orient News, Gundewarên Hesekê. Bi rapora Human Cezîrê em gihiştin dawiya bultena xwe niha jî dubare kirina ser nûçê. Li Hesekê kontrola riya navdewletî ket destê YPG û li gundê Metînê yê Rojhilatî Kobanê şer. Li her çar parçeyên Kurdistanê piştgirî bû Mihabadê û Komkara Îranî hêzên xwe li bajarên Rojhilatê Kurdistanê belav dike û ta niha si ciwan binçav kiriye. Li pêş Parlamentoya Kurdistanê şewitandina ala Îranî û hêzên Kurdistanî banga şoreşê dikin. Belê temaşevan hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena îro. Heta bultena siba her şad û bextewar.